Li her cihekê bin dem baş demê pêşkeşkirina bultena demjimêr şeşe û destpêkê de jî sernûça. Nêçîrvan Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê biryar da çar amêrên taybet bi pişkinîna taqîgehî ya vîrusa korona bo Rojavayê Kurdistanê werine şandin. Fermandeya Giştî ya Hêzên Leşkerê Roj bersiva nûçeyên dûr ji rastî yên ragihandina Lîbî û ya pkk da. PYD hewla birîna jêdera debara jiyana bi sedan malbat li bajarê Qamişlo dide. Navenda Aso bo Rawêjkarî û Lêkolînên Stratejî dibêje PYD nikare rûbirûyê vayrosa korona bibe eger belav bibe. Dubare silav. Di salroja şepêla Enfal de Serok Mesûd Barzanî peyamek belav kir û tê de got ku hikûmeta Iraqê berpirsiyar e di ber qerebûkirina kesûkarên serbilindên Enfalkiriyan de. Serok Mesûd Barzanî bi boneya 32mîn salroja Enfal de got ku Pêwîst e hewlên bi cînosaydkirina Enfal li ser astê cîhanê berdewam bin û bigihine encamekê. Herwiha Serok Barzanî got ku hîna tu encameke baş derbarê Enfal nehatiye bidestxistin, çi ji aliyê bi cînosaydkirinê û yan jî çi ji aliyê qerebûkirina kesûkarên serbilindên Enfalkiriyan. Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî çar taqîgehên din yên pişiknîkirina vîrusa korona wê bişêne Rojavayê Kurdistanê ji derine medyayî yên Kurdistanî şeva borî belav kirin ku Nêçîrvan Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê wê çar amerên taqîgehî yên taybet bi pişiknînkirina vîrusa korona di zûtirîn dem de bişîne Rojavayê Kurdistanê. Beriya çend rojan jî Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî du taqîgehên pişiknînkirina vîrusa korona şandibûna Rojavayê Kurdistanê û di encam de hejmarek amêrên taqîgehî yên taybet bi pişiknîna vîrusa korona yên ku Herêma Kurdistanê şiyandina Rojavayê Kurdistanê gihişte şeş taqîgehan. Fermandeya Giştî ya Hêzên Leşkerê Roj daxuyaniyek belav kir û tê de teveya nûçeyên ku mebest jê şêwandina navê Leşkerê Roj e red kirin û tekez kir ku bi tu awayekî Şakir Ferman Bonceq nebûye pêşmerge di nava Hêzên Leşkerê Roj de. Fermandeya Giştî ya Hêzên Leşkerê Roj rûnkirinek belav kir û tê de got gelek portal û malper û torên civakî deng û basê desteserkirina Şakir Ferman Bonceq ji aliyê desthilatdarên Lîbî ve belav kirine ku navhatî şer ji bo hêzên bi kirêgirtî yên Tirkiyê kiriye. Her wiha di rûnkirina Fermandeya Giştî ya Hêzên Leşkerê Roj de hatiye ku malperên ser bi pkk ve derfet dîtine û belavkirine ku navhatî pêşmergeye û ser bi hêzên leşkerê Roj ve ye. Ew jî weke hewldanê ji bo şikandina navê pîrozê hêza leşkerê Roj. Lewra me bi pêwîst zanî hemû aliyekî bi vê rûnkirinê agadar bikin. Di rûnkirinê de hatiye ku kesê navborî bi tu awayekî pêşmerge nebûwe di nava hêzên leşkerê Roj de. Belku tu peywendiyek di navbera wî û hêzên leşkerê Roj de nîne ne ji nêzîk û ne ji dûr ve. Her wiha di rûnkirinê de hatiye navborî penaber bûye li gel xêzana xwe ji bo Herêma Kurdistanê di demê cenga Sûriyê de di sala 2012 an de di nava bi dehan hezar penaberên xelkê Sûriyê û ji hemû netewe û olekî Kurd û Ereb û Krîstiyan piştre berev welatê Tirkiye ve çûwe û li wî welatî nişte cê bûye nevegeriyaye Herêma Kurdistanê. Di rûnkirinê de tekezî hatiye kirin ku hêza leşkerê Roj bi hêzeke Kurdistanî tê naskirin. Hatiye damezrandin ji bo berevanîkirinê di ber axa Kurdistana pîroz de li beramber her dijminekî û tîroristekî û her core tîrorekê di pêşiya hemûan de tîroristên rêxistina teroristî ya DAIŞ'ê di heman demê de erkê parastina aramî û ewlehiya Kurdistanê bi erkê xwe zaniye û bi stûyê xwe ve girtiye. Rêzê li her gelekî cîhanê bi rêbaza xwe ya pîroz zaniye û di dawiya rûnkirinê de hatiye em weke miletê Kurd rêzeke taybet li gelê Lîbî digirin. Van hewlên kesên nefis nizm şermezar dikin ku bi hemî cora hewl daye navê hêzên me bi hindek cihan ve girê bidê ku bi tu rengekî me çi peywendî pê ve nînin. PYD biryara veguhastina bazareka mezin ku ji beriya 50 salî ve heye li navenda bajarê Qamişlo de ye ku ew bazar jê dere dereye bi sedan malbatên hejar e. Bazara Erebokan li navenda bajarê Qamişlo ku tê de pêdiviyên jiyana rojane ji şînî tê firotin, PYD dixwaze bo cihekî beriya niha ofîsên karûbarê kesên ku sefer bo Nisêbînê dikirin ango Tirkiye bi rê ve dibinin veguhazê. Weke karker Kadar Xidir ji erkê re dizanîn ku PYD hewl dide ku xwediyê mulk bike kirêçî li cem xwe û piştre girêbestan bi wan re îmze bike da ku pawankariyê di kirêya mehane de bike. Weke Kadar Xidir dibêje ku derbiderên Ereb çûne cem PYD weke nûnerên karkerên bazara Ereboke ku ev bi xwe nayê qebûlkirin û PYD jî Nûçeyên nerast li ser zarê karkerên bazar bazarê belav kirine ku tê de dibêje tevaya karkeran razî ne. Kadar Xidir dibêje em bêhtir ji 150 xwedan dukan û erebok nerazî ne li ser biryara PYD. PYD guh nadê xelkê xwe û ereban weke nûner didê naskirin. Beriya niha jî rijêma Esed hewl daye vê bazarê bo guharê û nikariye. Ew karê ku rijêma Esed nikariye bi cî bike PYD bi darê zorê. Hewl dide bi cî. Belê temaşevanên hêja ji bo îro nehêxistineke bêhtir li ser kêşeya veguhastine bazara Erebokan ya bajarê Qamişlo. Ez berê xwe bidime cem kak Mihemed Zubêr ku karker e di bazara Erebokan de. Herwiha Kadar Xidir ew jî karker e û Berê xwe bidime birêz Mihemed Ebdî jî yasanasê Kurd bi me re da ku ji rûyê yasayî ve jî bêhtir berçavrûniyan bidê xuyakirin. Kak Mihemed Ziyaul berê xwe bidime cem te. Kêşa we ya herî sereke ya bazara Erebokan ku PYD dixwaze veguhaze. Hûn ji ber çi ne razî ne ango PYD dixwaze ji ber çi dixwaze wê bazarê ji wê derê ku kevnare ye wek ku tê behskirin bêhtir e ji 50 salî ew bazar heye veguhaze bo ser sinûrê Tirkiye aliyên Sêbînê. Yani tiştekî icabî ji wan neyê. Belê bêj. Roj baş ez Meryem. Belê kak Mihemed Kerem ka. Heval teyt qerar derxistine me ji sûkê radiyênê me babên sûka ji dervî Qamişlo û em jî xwedî mehelatên mehelê me mezin in. Em dem dû vê mehelê ayş em zora sed kesî nin belkî 100 mehel bêtir henin. Em çûn cem wan e, çûn be cem belediyê tevêm kir me got ev qerar şaş e dikanê me hene mehelatê me ne mehelê me mezin in. Em Belê kak Mihemed berdewam be kerem ka. Me got mehelatê me hene em di mehelê xwe de na û lê wî karî bikin û lê her wî alî. Baş e. Mehelê we çênebe. Baş e kak Mihemed PYD çi hinceta li we dike bi hinceta çi dixwaze wê bazarê veguhazê dibêje çi ji ber çi wê veguhazê yanî çi acizbûn ji wan re çêkiriye. Nizam dibêjin warê teng û nizam divê paqijî me got temam ji bo paqijiyê be em ê tevên kir em ê paqij kin û ji bo mezar be mezara we divê mezara we nehedarî bera temam em ê ji vê ji me re çêkin û xweş bikin û em cardin çi tê ser me jî em ê bidin. Baş e kak Mihemed. Kak Kadar dixwazim tu jî bêhtir bidê xuyakirin. Berî ku berê xwe bidime cem mamosta Mihemed Ebdê yasanasê Kurd. Kak Kadar di vir de hûn weke xwedan dukan we çi ji wa re gotiye PYD re bersiva wa ji we re çi bû? Hinceta sereke sebeba serreîsî ji veguhastina wê bazarê çi ye? Dixwazin bêjin çi? Yanî çi ji we re dibêjin dema ku dibêjin wê bazarê veguhazin? Êvar baş berî hemû tiştî û do jî min got û ez îro jî dibêjim hiceta PYD'ê dibê ev sûk menzerik ne hedarî ye û paqijî tê de yanî cî ne paqij e û em ê we bibin cîkî dê li wê de me ji we re av û kehrebe heminandî ne av heminandine ne kehrebe heminandine û dikanê wir bi kêrî xidra nayê ewelen Du mitro bi du mitrayê ciyê wê teng e û ji dervî bajêr e. Ew ji do di min got û ev dikan hatine avekirin li ser riyan Sêbînê ji bo mekatib bû, ji bo ehlê Nisêbînê avekirin ne ji bo me. Belê, baş e. Ana dixwazin, ana dixwazin wan dikana hey bikin. Û dikanê me bimrînin û bestekê me bimrînin. Baş e. Yahî Baş e. ew berê Kak. ew berê sûka Xidra ye. Kak Kader, 50 Kak salê Kader. sûka Xidra ye. Kak Kader. Wexta Belê. bazara we ereboka veguhazin ji bo aliyên Sêbînê. Li wê bazarê bixine çi? Meşrû'ê we çi ye di wir de? Nizanim dibê te dibê tu dikî çi bik lê çênabe tu Xidra tê bifiroşe. Yaxî me rixsat berî ana ji rejîmê anîbû pirrê van dikana ji rejîmê in û ev dikan Mehellê Xidra ye. Baş e kak Kader. Êdê xwediyê besta û ereba ji wan nehat ku dikana bikirin man feqîra ser besta û ser erebana. Baş e Yanî kak ana Kader. çê çi zembê van feqîrê danê tê hema wan bibi wê de û tê me hema bi darkî bajo wir em narin wir. Baş e bi min re bimêne bi min re bimêne ez ê berê xwe dime cem yasanas Mihemed Ebdê. Mamoste Mihemed dembaş. Ev kêşa bazara erebokan ku ji kevn ve heya berî 50 salî wek ku Kader dibêje rixseta xwe ji rijêma Esed wergirtine. Veguhastina wê ji rûyê yasayî ve ji mafê wê rêveberiya wir e PYD ku we dikana veguhazê bo ser sinûrê Tirkiye aliyên Sêbînê di heman demê de ku we veguhazê çi ji xelkê ji kesên ku di wê derê de kar dikin çi ji wan re dikevê. Dembaş silav û rêz ji te û hemû temaşevanên Gelek spas. RT re û her du mêvanê her du mêvanên te re. Bi rastî dema yasa tên danîn, yasa bi rengekî giştî lê tê nerîn. Yasa tê nivîsandin ew dikeve berjewendiya milet bi giştî. Ser wî esasî yasa tê nivîsandin ya tê danîn. Beriya niha rejîmê wek em tev dizanîn hewl dan ku gelek bazara biguherin. Wek niha beriya niha em dizanin gelek ciyên bazara hatin guhertin yek ji wan nakê Sûqilhan jê tê gotin. Sûka Şirikayî ya bi giştî ew jî di nava sûkê de di heman nêzîkî heman ciyê de bû. Ew jî hate guhertin pêşî xelkê teban bi rastî cihê nerazîbûnê da xuyanêkirin. Lê piştî sûkek hat avakirin bi sûkek bi rengekî rêk û pêk, bi rastî cihê rehetiya milet bû ji ber ku ew ew nexweşî û ew bêhn û ew ezma ku di sûkê de çêdibû bi rastî ew nakê çareser bû. Di heman derê de demê de beriya niha ez cihê çaksazî yan em bêjin Sînaa ew jî nêzî wêna bû, di nava sûkê de bû. Dema wexta hate veguhestin, cihê nerazîbûna xelkê de bû. Lê piştî bi rengekî rêk û pêk, rengekî fire bû, gelekî gelekî cihekî gelekî baş bû yanî. Cihê sûka niha ya Şîlî bi rastî ku em bêjin binerin ji alîkî şaristanî ve, bi rastî cihê wênakê cihekî di nava sûkê de ye, bi rengekî ew alokê anakê cihekî gelekî Mezin dirên ya em bêjin rê tê girtin, vî aliyê anakê em binêrin, bi rastî belkî dibe ku ne cihê bê. Dibe ku niha di dema niha de hazir de ne di cihê razîbûna xelkê de bê, ne cihê razîbûna ew kesên ku difiroşin bi rastî heger em bêjin meseleyê mirovayî de em bi rastî em bo re disekinin, dibînin yanî. Bi rastî cihê dilêşiyê ye û xaseten em bêjin di rewşek awarte de derbas e, li şer û pevçûnên Sûriya bi giştî de. Lê dibe berî her tiştî ji mafê wana kê bi sûkek niha yek ji mêvanê te axivî ku sûkek ne bi rêk û pêk. Ew ew dikanê an ê ku hatine vekirin bazar ne bazarek ew heger ew bin mêvanê te behsa wan ciyan bikin. Ew cî hatiye ji bo ciyekî biçûçik ku karîbe bi tiştekî biçûçik bazarên Çûçkayê tiştine biçûçik lê bibin, ne cihê ku şînkayê lê heman dem de jî ew sûk bi xwe jî yanî eynê sûk jî ne gelekî dûr e jê yanî beramberî her duwa ne ne zêdeyî 70 metre yan bêjin 80 metrî ew jî nêzî wê nake milet jî dikare seyarê xwe bisekinîne karê karin çûn û meselê çûn û hatinên hatin û çûnê gelekî astengiya di seyaran de tê tê çêkirin ev jî em lê binerin Wê tiştekî heger got sûkek bi rêk û pêk were kirin tiştekî gelekî baş e. Ya dî ew xwediyê wan dikana bi xwe jî yanî dibe ku îro bestekê li pêşiya xwediyê dikanekê danî di meseleyê asayî de bestekê li pêşiya dikanekê danî ew xwedanê wê dikanê dibe ku ew dikana xwe bi 100 milyonî kirîbe 50 milyonî kirîbe yekî bestekê tê wê were were ji xwe re li pêşiya wî kesê hate wê wê rizqê wî jî bigire li vir jî tiştek heye dibe Meseleyê asayî de ne ji mafê wî kesê heye ku yekî ku pere resmalek gelek mezin daniye, ew kesê heye werê berê erebekê ji ber xwe bê ya bestekê li ber li ber dikana wî de lê ew beste û ew ew dikan jî di heman demê de wek hev kar bikin yan bişuxulin. Baş e mamoste Mihemed di vir de ji rûyê asayî ve. Asayî ye ku were veguhastin bazar bes bi mercekî ku divê qerebû, tewîdeke baş were kirin ew xelk jî qerebû ji her derdikeve yan na? Belê bêguman yanî ew kes çi kes bê yanî kesekî ku deh sala ma yanî 15 sala ma ew jêr tê gotin di meseleyê yasayî de jêr tê gotin ew kesê alakê li wî cî maye mafê wî ye ew xelkê rast kiriye ew ciyê wî ye ew cihê bazara wî ye wek em bêjin zibûnê wî çêbûne xelkê wî çêbûne naskiriyê wî çêbûne ku wî nakê rast dikin lê heman demê de divê ew ciyekî baş ciyekî Ji cihê wî paktir jê re bibînin yanî divê bibe yanî bes em bêjin werin cihekî we ji wan re da kesa re bibînin cihekî ne birêk û pêk wana kê dênin çolekê yan sikakekê yan cihekî ku ne birêk û pêk be ev jî nabe yanî bes bêguman ew kesê a mafdar in daw bikin sûkekê ava bikin wek sûka şînkayî ya giştî sûkinha sûkinha jê tê gotin sûkek birêk û pêk mezin sînorkirî Ji wan re danîne her kesî Baş e cihê ku xwe mamosta bixwaze heqê Mihemed mamosta Mihemed Ebdî ez dubare vegerime cem te bes dixwazim daxwaza kak Mihemed Zubêr bibihîzim. Kak Mihemed hûn weke kasibkar û karker di wê bazarê de em bêjin. Daxwaza we ya serekî çi ye? Ji rê yasayî ve em hûn çi dixwazin? Taewîda we bi çi rengî were kirin eger ku hat û bazar hate veguhastin yan jî weke ku Yasanas Mihemed Ebdê dibêje ku bazareke bi rêk û pêk ji aliyê avakirin asayî ye werine veguhastin. Di vir de hûn weke xwedan dukan di wê dirê de tu çi dixwazî, daxwaza te çi ye? Mamoste îro ro xidra hundirê bajar de yî. Yanî kes nikare her ji dervî bajêr xidra bikere. Ew cî kê çûçik e. Kes nabe lê ku binerin Divê rê teng e, mihel çûçik in. Yanî ew karê me di wir de nabe. Yanî dikanê me yê xidra nî be. Dikanê me xidra di ma di li hara de ne, di sûka de ne, ne ji dervî beled in. Ne wek sînaayê, ne wek sûqin ha li a mezin e, gotibe siyare bê rê bigire. Ev sûka fereq e, tevên kir. Sûka goşt e. Sûka xidra ye û piştre eyanê me sûka nîşka pişt wê re çêkir. Yanî her sî li ba hev in. Yanî kesê tê xidrê xwe dibe û dibe goştê xwe dibe û dirin malê xwe. Ev e. Baş e kak Kader ez ê bira xwe dima cem te jî. Em bêjin mulkiya va dukanê ku hûn wîya ereboka li wê dirê min weke mulkî ez dixwazim ew behs bikim. Bi navkirî ne, tabo ne em bêjin yan jî bi kirêgirtî ne ji rijêma Sûriyê. Hinek ji wan bi kirê ne, kak hinek ji wan bi kirê ne û hinek ji wan milkanîn. Yanî ana kak Mihemed milk e, ev yek. A didwa mamostê te re go go ew sûk ney dûrî wê sûkê yê bi 80 mitro niza bi 100 mitro. Temam ez ê pêr bêm. Em di sûka Xidra de ne û piştî me eresa goşt tê û di pişta me de cê ferûca tê û piştî wê dibe di dibe sûka Keramê a ku wê me bibin lê sûka teng nabe ji Xidra re ev yek a di dua wan e sûka ferûca li wê de yê yek insan nare wê de piştî sûka Qesabayê a deh gav di nav wan de tune ne. Ne ne 80 mitro deh gav, deh gav di nav wan de tune, sûk kamil ê ferûca yê di do sê li wê de dişxulin û ê di hemê dikanê xwe girtin û çûn nava bajêr ji xwe re dikan bi bihabûn kirîn û li wê de dişxulin leenno li wê de bes te sûka qesaba xilas kir û ew firinê diha piştî camiya mezin kes nema dire baliyê wî alî de zêdî wê bi gavkê kes nema dire Baş e ne kak 50 Kader. mitro. Leenno li wir, li wir xet şegal bû wextê ku riyan Sêvînê vekirî bû. Ana riyan Sêvînê nevekiriye, kes nema digihê wî alî. Baş e Sûka Şînayî kak her Kader. wê tehdel vebê. Kak Kader, ez dixwazim. Û miqabilî dewletê ye. Yanî miqabilî şerta eskeriyê a dewletê ye. Û Daxwaza esê te. dewletê li wir e. Kak Kader, daxwaza te weke kesekî karkerekî dûr de. Tişteke ku dixwazî ji rûyê yasayî ve tu zanibê. Tu pirsa xwe arasteyî muhamî bike, yasanas, tu dixwazî çi zanibê ji aliyê yasayî ve? Em bes e qakê ez ji birakê xwe dibêjim. Mehelatên li wir heye wego wego mamoste kerem kir inu ne yê xidra ye û me pêşiya wan girtiye ev rast e hinek xwediye besta û ereba bes ew xwediye besta û ereba ev 30-40 salê wan di hundirê wê sûkê de ne û ew şara aha Ango ew besta û ew erebe danîn wir, eslen şari'ek fir'î bû kes neçû wir. Kes neçû wir. Xwediyê besta û erebana bi erzanbûna xwe bi jîn bi erzanbûnê difiroşin heya ku xelk eliman din werin û bê de sûka şînkayeyê cê erzanbûnê ye. Xelk tên ji xwe re ji wir dikirin ew mistefîd û muwatin mistefîd. Ev yek. A di dua wê şekilkî hedarî bidin merselê ti mişkila me tine. Min do jî got ez îro jî vedigerim dibêjim. Pirrê xwediyê mihellata li wê de ne aciz in ji xwediyê dibesta. Bes dibên in û piçkî xwe bine zimînên me merratna ji ber bihêlin di nav me û bestê xwe de û ji bo ku xelk bigihên dikanê me ti mişkile tine. Do jî min got ez îro vedigerim dibêjim bela her heşt mitro di mitra vekin û bestê xwe teng bikin piçkî ji bedêla ku mitro ribik be bela bikin 75 santîm bela bikin 80 santîm û li ser heşt mitra û du mitra feraxata bihêlin di nav xwe de û ew sûk ji xêrî xidra re ji tişkî dir nabe. Ew ew şer'a ana dişxule ji ber ku xidra xelkên xidra xwe bi erzanbûn ji wê de dikirin ne ji ber tişkî din e. Baş e kak Kadar. Mamosta Mihemed ez berê xwe bidime cem te dubare. Te li gorî hinek yasa te şirove kir lê ji bîr neke ku ew devera niha lê şer û pevçûn tê de heye, metirsî li ser heye, hezir tecewla em bêjin bêkarî tê de heye. Xelk ji bo debara jiyana xwe ya rojane kar dike. Ew bazara ku biryara were veguhastin û têkdan em bêjin jêdere dabînkirina jiyana bi sedan malbatê Kurd e. Di vir de ne weya qerebû bikin. Li gorî ku hatiye ragihandin ango li gor kak Kader ku ji Arkê re got, dixwazin wa veguhazin wê bazara aliyê Nisêbînê û bi kirê bidine wa yanî xwedan milkê bê xwedan kirê. Ev li gorî çi yasayekê ye. Ew kirê jî bes bi tenê meha yekê wê 10,000 lîreyê Sûrî bin û jê pê dê bê girêbest eqd navbera her du aliyan de Aliyê ku peyedên bêjin wê bi kêfa xwe êdî kirê giran bike û zêde bike û berdê xelkê jî. Ev yasa, madem eger li gor yasayê tê dibêje asayiya biguharin. Ev di vir de bi gor çi yasayê tê xwendin eva ku me amaje pê kir? Yasa, berî her tiştî yasa divê wekhevî be li ser her kesî yanî ne kesekî ku mafê wî zêdetir be ji mafê dî kesê dî yanî. Li vir divê me got yanî wexta sûk were guhertin divê ew yasa were tetbîqkirin li ser her kesî, ser her xwediyê dikana û besta. Ne ku em bêjin rajin çend besta û dikana bihên wê dê te'dil xwediyanên ku kesên berê li ser besta ku 40 sal 50 sal li ser wan besta na. Divê rajê di em divê yasa wexta tê danîn yasa berî her tiştî tê danîn ji ji berjewendiya ji berjewendiya milet giştî re. Îro ku em bêjin di di heman sûkê de du otêl du findeq hene yanî her du findeq yek ji wa findeqa Qesranê ya din bêjin findeqa Nûr e her du cî bi te'dek gelek mezin wa kirine her du cî jî hatine rawestandin sekinandin yanî Sûkê dema doxta dibmeşê tê re ew ew şara heman şara de tê girtin yanî em dibînin yanî ji wekê ji milet re wek ji wan re bi rastî ciyekî gelekî em bêjin nêzî sûkê ye lê ciyê dî de jî wexta em bêjin miletê me xelkê me wexta sûkek bi rêk û pêk neraştin deh basta raşt lê birine wê derê û deh basta li vir hiştin na heger em bêjin Ji bastat bi hemû ka bi tevahî bibin ciyekî bi rêk û pêk. Ew ciyê ku niha dibêjin ez nas dikim yanî bi rastî dilê min di van kesa re ye yanî dilê me ser wa têşê bes dema wexta em binerin li berjewendiya miletê giştî hemûkê em binerin bi rastî îro em bêjin yanî goxta tev dema tev herin sûkek bi rêk û pêk ciyê wan girtî bê heger em bêjin li ser wan girtî bê yanî heta li ser wan ne girtî ye jî îro wexta sibe baran tê baran tê Gelek di serma ye, germ e, ev hemû pirsgirêkên gelek mezin dibînin. Wexta sûkek bi rêk û pêk ku girtî be ji wan re, ew tedbîrên baş ji wan re bikin, bi rastî wê tiştekî gelekî baş bi berjewendiya bê. Lê na îro sibe dibê wexta ku çend kesa rajinê û çend kesa bibin ev nayê qebûlkirin ji aliyê wan de jî wek wek yasa em bêjin. Yasa divê li ser her kesî bê. Yasa ne gendelî tê de bê kesek were dîsa piştî Her roja ew xwedî re xwedanê dikanê were dikana xwe veke, xidra dê dê bi elem jê bike na. Divê qedexe bê, qedexekirina bazarê şînkayî bi carekê re tune bê. Heger wilo bê ev ê biryar wê herê serî. Bes ne ne bi rengî bê, ewan dibê ku karîbin ev tiştê henakê her tişt li ber wa dibê û hemû derî ber wa vekirîne. Baş e kak Mihemed, Mihemed Zubêr. Dubare berê xwe bidime cem te. Dawîn xwesteka we, dawîn hêviya we çi ye? Kerem ke bêje. Me dixwest ku me re alîkar bin û hayê wan ji me hebe, te fêm kir û em hêvîdar in ku her sazî te fêm kir dengê me bike û me re bisekinin. Ji ber ku em feqîr em em şixulê me bi roj bi roj ye û tanê mesela ku dibê sûka yanî ana weke ana sûka tirkî ew jî ki bestekê wan giş derve ne. Her sûka gora, sûka çeka giş bestekê wan derve ne. Dîsa tu nikar di wan dimeşe. Lê em em xwedî dikan in û dikanê me milkê me ye. Divê dikana min mezin e meselen îro ber çar derî ne û heft kes tê çixurin. Yanî her kesik jî malbatik dû de yê. Kaya vana giş ku der in? Baş e kak Kadar, tu jî dawên hêviya te û ango berçavrûniyê tu ji parêzer bixwaze ya sanas jî dikarê bêje kerem ka. Ez dîs vedigerim dibêjim em bi hêvînê ku alîkar bin bi me re û bi miletê xwe re û bi şekilkî îcabî ber bisekinin ne bi şekilkî selbî. Wego mamostê te jî kerem kir wextê ku sûkik fireh be û baş be û xelk heme bi hev re herin wê de û û sûkê ca hez bikin ji xelkê re ti mişkila me jî tune wî çaxî. Bes ew ciyê ku wê me bibênê ewelen ne sûkî ji dervî sûkê yî nêzîkîn Sêvînê yê û dikanên teng in û sibehê û nizm in û sibehê havîn bê û rizq rizqê xelkê heme bê avêtin cerîme yê. Dikanê xidra divê bilind bin û fireh bin û û û û ji bo ji bo xelk karibin çînkaya xwe tê bifiroşin. Ne ne miseqef e ne em am rizqê xwe bibin wê de wan bavêjin çola ma çêdibûn û ev yek. A di dua zerfê ku ana em tê de ne. Zerfê ana em tê de ne û û birçîbûna ku hatî ser xelkê hemûkî ê wan wê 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 neh ra dîtin ku korona ji wan re firset e ku xelkê bibin wê de na ev ne na û na jî bela alîkar bin bi me re bela bên me binezimînin ku me ji wan re got na û piştî wê sûkikê ji me re ave dikin fireh û cîk baş çima em ê nerin em ê hemû bi hev re herin wê de lê wextê ku min bibe cîkî teng û û û û ne cê ne cê ne cê fêkî û şînkayê be ê wilo na wilo bo qerarik cair û miçhif di heqê xwediyê dikana de û di heqê xwediyê van besta de erê xwediyê van besta nikarîbûn rokê ji roja dikana ji xwe re bikirin li wê de ji ber gitin nebû. Din nebû, birçîbûn bû. Yanî rejîmê Başa kak Kadar. Başa kak Kadar. Muhareba me kir. Ana ki ew ketin şûna rejîmê wê muhareba me bikin na. Wilo na bela miletê xwe re bin, em ne dijî wan in. Bela ji vê biryara xwe vegerin di wexta ana de. Eqelle jî di wexta ana de. Yanî ji vê biryara xwe vegerin ji bo ku xelk jiyana xwe bidin hew. Ne kêm û ne zêde. Başa kak Kadar. Mamosta Muhammed Ebdê Dawên vê pirsê ji te bikim. Te behsa yasayê kir û hemû kesek divê tê de yeksan bê, mutesawî bê ser vî jorê tebqandin û ser alî dî jî. Niha ew yasaya ku PYD li gorî wê yasayê tetbîq dike vê yasayê çi yasayek e? Ez dixwazim tu ez wê yasayê bidê naskirin û şirovekirin. Yasaya ya ku PYD wek em hemû dizanin PYD wek em bêjin ew hikûmetek fermî be na, lê PYD hikûmetek hatiye di şorişekê de xwe dibîne ew dikare zagonan bêne yan bêjin yasa bêne. Ew yasa îro dîtiye di berjewendiya miletekî giştî de yanî ew dibîne. Niha mêvanên te behs kirin ew sûka Tirkî jî heye sûkê din jî hene. Di meseleyê rêxistinî de heger tu bixwaze welatekî yan bajarekî rêxistinî bike wenakê bi rêxistin bike bajarekî ew ne rûyekî şaristanî bide xuyakirin ew divê ew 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 dîtinên yan dîdarên wisa nebin sûka de yanî bi rastî jî ev îro dema diçin sû gelek dikan û sûk hene di nêzîn heta resîb jî hatine girtin ev nakê diyardek pir xerab e yanî lê em bêjin dîsa vegerin di rewşa Sûrî de rewşek xerabe ye miletê me miletekî gelekî perîşan e miletek gelekî gelekî belengaz e em bê meselê de em bêjin were yasayan ji ser wana kê bêne yasayên bi rastî ku tehdê li vî miletê hanakê bikin îro kesên hene zêdeyî belkî 200 kes 300 dikan lê dê hebin, em bastê hebin ji hemû ke ev rizqê wana kê were girtin, bi rastî tiştek gelekî. Em bêjin wê tehdek li wan werê. Lê min min got hat û min got yanî wexta tu bixwaze welatekî bi bi pêş de bide divê tu her kesî sûkekê cihê welakê başqe bênê yanî ev diyarde doxtê rejîmê de jî ne diyardek rast bû û alemê gilî û gazinê xwe dikirin yanî dehan cara. Lê îro îro zerf yanî wek niha gotin û Berê sûk hatiye girtin, hatin û çûn sekiniye. Baş e mamosta, mamosta Mihemed, mamosta Mihemed, niha pirsa me xuya ye. Nesê qanûnî di vir de çi li ser vê rewşa bazara ereboka tê bicihkirin. Rijêma Esed ev bazar veneguhast ku wî wextî biryar bi dest û berî 2011 tevaya wê li Qamişlo bû. Ev bazar rizqê feqîre nebirî. Eger hewl jî dabin rûbirûyê rawestan û xelk girtin jî, lê ew bi xwe rûbirûyê rijêma Esed bûn. PYD bi çi mafekî, bi çi yasayekê, li gorî çi yasayekê nasekî ji min re bêje ku ji mafê wê bê vê bazarê veguhazê jêdera jiyana 500 600 malbatê feqîr bibirê. Ew jî Nasekî rejîmê wate heye. di heman dem de bi tê bîra me teva yanê be. Belê, tê bîra me teva bi rojane ew beste digirtin, rojane ew erebe digirtin, rojane xwediyê wa digirtin, rojane ew rizqê wa û barê wana kê dibirin, dixistin, dixistin ew qubê belediyê de, em kî bêjin rojane ev kiryar dikirin. Îro ew kiryariyana kê belkî nemabin. Lê di heman demê de Îro PYD îro xwe dibîne desthilatdareke, ew ji erkê wê xwe dibîne xwedî erk, erkê wê vî bajarê rêxistin bike yanî gor yasayên ku xwe de bi ew deyên yanî eger me bêjin di aliyê eger bêjin vê yasa ji ji wê wê yasayê ji yasaya nizamê dibe di aliyê yasayê Yasayî de nabe bi çi şêweyekî ku kesek resîfekî bigire yan şarekê bigire ya sikakekê bigire ya kolanekê bigire tane li li xelkê giştî bike. Ji ber ku ev ji wan re tê gotin merafiq am e. Îro şar e, em bêjin hedaeq, em bêjin resîf ev ji wan tê gotin merafiq am e. Merafiq am e çi nabe xelk tadayê lê bikin, tadayê xelkê hat û çûnê bikin ev meselê yasayî de. Lê me got rewşeke, rewşa wexta gotê rewşek pir xerab e îro di ser welatê me, meseleyê di hemî hemî aliya astengiyên ser wan tên, dibe berî her tiştî. Ev tiştekî normal e, lê berî her tiştî Baş e, Mamosta Mihemed, Mamosta Mihemed. Yasa, yasa divê her kesî wek hev, wek Dawîn pirsyar Mamosta Mihemed, dawîn pirsyar. Niha di vir de ev xwediyê ereboka wê dukan e. Mafê wa ê dukana bi taybetî çawa parastî bê û hemû jî pêk ve ev ê ku erebokê wa hene yê ku dikanê wa hene her ne çem mihamiyekî em bêjin karin her ne cem mihamiyekî ew mihamî wê kar bê berevaniyê li ber mafê wa de bikê mafê wa biparêzê li gorî yasayên ku te behs kir te amaje pê kir li gorî yasayên PYD danîne li gorî wa yasayan mihamî wê kar bê mafê wa biparêzê. Em tev dizanin PYD ez bawer nakim yanî li heger biryarekê bistêne li xelkê vegerê bêje wela ya mihamîkî ew mihamî dibê verevaniyê ji ware ber wa de bike ji ber ku ew kesê a divê ciyekî baş birêk û pêk ji ware bibînin yanî lê PYD em tev dizanin yanî dema wexta ku xwest Heger xwesta birêberiya xweser yan em bêjin çi bê, heger xwest ciyekî rake wê rake yanî bê go gor xelkê vegerê, bê go bê go vegerê ino em bêjin ev kesê a nake xwediyê van dikana û duvre xwediyê van dikana bi xwe jî yanî milkayiya wê nake, milk wê ji wan re bimîne yanî milkê wan ji wan astên ew xwediyê dikana dikarê dikana xwe biguhere bi rengekî dî bi bi sed karê dî tê de bike yanî û beramberî wê nake jî yanî em bêjin ev xwediyê va ereboka jî heger bi tevahî Raştî sûkê bi tevahî, tevahî ku bê ku kesekî tenê jî bêrin bên cîkî dî wekî dîsa min got ew cî jî ne gelekî dûrî ye, ew cî jî ne gelekî dûrî ye. Xelkê me mecbûr e here dîsa berê xwe bide wê bazarê. Lê hineka bihêlin hineka bibin ev na, ev jê tê gotin çênabe û ji heqê wan e dîsa ew kesê ha wê dîsa vegerin. Di wextê niza rejîmê de jî rejîmê dîsa ew rakirin dîsa divegeran wir ev xelkê ha dîsa yê vegerin. Heger bixwazin îro mişkilekê çareser bikin, divê vê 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 mişkilê bi giştî çareser bikin, rajin hemû kev yek car bên cihekî. Heger ne wisa be ez bawer nakim ji ber ku kesê feqîr heger ew ew di tê şerê wî bike di pariyê nanê zarokî wî de, bêguman ew kesê alakê ti ti zagonan û ti yaseyan li ser xwe qebûl nake, ji yaseya û zagona Ku zarokî nake birçî bin jê mestir tune ye, wê dîsa vegerê ciyê xwe ye. Gelek spas ji boy yasanas û parêzer Mihemed Ebdê û gelek spas ji boy kak Mihemed Zibêr û Kadar Xidir karker di bazara erebokan de ku li gel min bûn. Ez bi hêvî bûm ku her du mêvanên min êdî Mihemed Zibêr û Kadar Xidir. Berçavrûnek pêşiya we çê bûbe û mafê we ji were parastin. Navendeke rawêjkarî û lêkolînên stratejîk û kar û guhpêdanê dide Rojhilata Navîn bi giştî û di nav de Sûriye di raportekê de derbarê nexweşiya vîrusa korona li Kurdistana Sûriyê eşkere dike, Rêveberiya PYD bi yekcarî nikare rûbirûbûna koronayê bike eger belav bibe. Navenda Rawêjkarî û Lêkolînên Stratejî, ASO, roja heştê Nîsanê 2020 di bin sernavê Korona li Bakur û Rojhilatê Sûriyê, rûbirûbûn, bersiv û gef raportek belav kiriye. Tê de dide xuyanî, eger korona li Kurdistana Sûriyê belav bibe, rêveberiya PYD'ê bi karîn û rewşa xwe ya tenduristî û lawaz, nikare rûbirûbûna koronayê bike. Dibêje, beriya niha li hejmarek bajar û deveran, hejmarek welatiyan bi heman êşa nexweşiya koronayê jiyana xwe ji dest daye, lê ew rewş nehatine ragihandin. Navenda ASO di raporta xwe de dibêje, Hemî raportên navdewletî û datayên tîma ASO li ser erdê zanyariyên xwe li ser ava kirine, şirove û taqîkirina Kurdistana Sûriyê ango Bakur û Rojhilatê Sûriyê wekû di raportê de hatiye tekez dikin. Tu karîn û çare di destê Rêveberiya Xweser ya PYD'ê de û rêxistinên navdewletî û xwecehî ku li deverên wê kar dikin ji bo rûbirûbûn û kontrolkirina vîrusa koronayê eger belav bibe tune ne. û ne jî karê rewşên sivik yan yên zehmet çareser bike û rêkarên ji bo rêgiriyê li belavbûna vîrusa koronayê encam dane, di nav de proseyên pakkirin û taqîmkirinê bi alavên destpêkî û amadekirina navendên kerentîkirinê, hevdemî nebûna alav û amûrên bizîşkî yên pêwîst û made û dermanên taqîmkirinê û pêwîstiyên xweparastina kesayetî ji lepik û berdevkan û cilên xweparastinê tu sûda wan ji di nav birina koronayê de tune ye. Li gorî navenda ASO li hemî deverên jêr kontrola PYD'ê çi giştî be yan jî taybet bin, bi tenê 27 odeyên guhpêdana hûr, pênc amûrên pişkinînê ku bi tebeqmihwerî tên naskirin, sed amûrên henasedana pêşesazî hene. Bi tenê du bizîşk li ser karanîna wan rahînankirî hene. Her wiha alavên pişkinînkirina vîrusa PCR ku ji bo pişkinînkirina Covid 19 ango koronayê têne bikaranîn, bi tenê li Şam û Serêkaniyê hene. Serêkaniyê jî di bin destê Tirkiyê de ye. Li Şamê jî hîn rê pê nehatiye dayîn ku bigihêje deverên Kurdistana Sûriyê. Rewşa rejîma Sûriyê jî ji ya birêveberiya PYD'ê ne baştir e. Heman pirsgirêkên wê hene. Ew amûr bi yekcarî li ba rêveberiya PYD'ê tune ne. Herwiha amaje kir ku bêhtir ji çar melyon kes li Rojavayê Kurdistanê serbarî derbeder û girtiyan di sîstemeke tenduristî rûxandî de ji ber şer û siyasetên li deverê hatine encamdan dijîn. Bi sedhezaran welatî ji ber birîna avê li ser Hesekê gundewarê wê û sîstema ava jêrzemîn, rewşa welatiyan û jiyana wan ya rojane ku ji ber qedexekirina hatin û çûnê rastî zirareke mezin hatiye. Rêveberiya PYD'ê bi tu awayî piştevaniya wan ji aliya aborî ve nekiriye. Metirsiyeke mezin li ser welatiyan egeriya ketina karesatên mirovî heye. Di raporta Navenda ASO de wiha hatiye, Serbarî hejarî û tunebûna alav û pêwîstiyên taybet bi xweparastinê ji vîrusa koronayê û pişkinînkirina nexweşan, li gor amara Navenda ASO ku tîma wê kom kiriye, hejmara nexweşxaneyên giştî û taybet û navendên bizîşkî Li deverên Kurdistana Sûriyê û di nav de bajarên Serêkanî û Girêspî yan jî li deverên jêr kontrola rêveberiya PYD'ê 127 nexweşxane û navend hene. Li Hesekê 44, Reqqa 20, Dêra Zorê 39, Kobanê pênc, Minbicî 19. Di rûpela yazdan de ji raporta navenda ASO hatiye belavkirin. Rêveberiya PYD'ê tanha li deverên jêr kontrola xwe bi fermî tu rewşên pêketinê vîrusa koronayê tomar nekiriye. Lê agahî hene ku rewşên jiyanîdestdanê bi kulbûna pişikê li hejmarek bajaran beriya niha hatine tomarkirin, wekû amajeyekê bi pêketina bi koronayê beriya ku were ragihandin. Herwiha amaje kir ku rêxistinên navdewletî û xwecihî yên ku hemahengiya wan bi rêveberiya PYD'ê re heye, tu karîn û pêwîstiyên giring û sereke, hevdemî nebûna piştevaniyê li ba wan ji bo rûbirûbûna koronayê tune ye. Bi tenê çalakî û rola wan di warê hişyarîkirinê û belavkirina proşoran de heye. Li gor nerîna navenda ASO, di rewşa niha de li Rojavayê Kurdistanê û nekariya rêveberiya PYD'ê ji pêşkêşkirina piştevaniya tenduristî û aborî ji welatiyan re, hevdemî rewşa deverê ji ber şer û hejmara pir ya xelkê, serbarî derbeder û girtiyan û bilindbûna asta feqîrî û bêkariyê, lewazbûna sîstema xwarin û tenduristiyê, egeriya belavbûn û teqandina pêketinê bi koronayê bi awayekî berfireh heye. Niha cizê bere xwe dime cem Mamoste Îdrîs Xelo Rêveberê Beşê Lêkolînan di Navenda Asoya Rawêjkarî û Lêkolînên Stratejî de. Mamoste Îdrîs dembaş ev lêkolîna we kirî derbarê rewşa Rojhilatê em bêjin Sûriyê, Bakur û Rojhilatê Sûriyê eger korona belav bibe. Dixwazim di destpêkê de te bîroka fikra çawa we dest pê kir, jêderên ku we pişta em bêjin dirase we pişta diraseyê pê girê de çi bûn? Heta çi radeyekê em bêjin textiya tevaya navçeyan hatiye kirin? Belê, spas ji bo kanala Art. Bi rastî nizam deng li min vedigere Dengê te tê mamosta berdewam be kerem ka. Deng li min vedigere belê belê. Spas ji bo we ji bo kanala Arkê ku ev derfet da me ku em karibin wek navenda aso ya şêwermendî û lêkolînên stratejîk ev rapora ku me Derxist di jimara vê mehê de heştê meha çara. Ev rapor me derxist bi navê Korona di rojhilatî di bakur û rojhilatî Sûriyê de. Gefên li ser me metirsiyê ku em dikevênê 40 ceme heye ku em di rûyê vê nexweşiya hanê bisekinin. Ji xwe berî vê rapora hanê di du dê meha çara de bengawazîk me hebû wek rêxistinên xwecehî û rêxistinên navdewletî wek Navenda Aso em bi vî karê hanê re bûn û me dengê xwe giyand rêxistinên ê rêxistinên navdewletî ê ku girêdayî min dewletê navdewletî di beşê ê seha de. Ji xwe ê me wek navenda aso ê me li ba me ev rapora hanê me da xuyanîkirin rapora me ji sê mihwerê sereke bûn. Yek jê me rewşa aborî û rewşa a tenduristî a herêmên Rojhilat û Bakurê Sûriyê me da xuyanîkirin. Di vê rapora hanê de me navendên ê ku hene li ser erdê ev navendana jimarê wan çi xweyse ne, nexweşxane çi xweyse ne, pêdiviyê xelkê me li vê dekê di herêmê de çi pêdiviyê me hene. Di vê rapora hanê de a ku me hazir kir, me xwest em vê raporê deynin ber destê desthilatê, ber destê desthilata a wek dibêjin xwecehî a ku rêveberiya vî vê herêmê dike û dûr jî me danî ber destê cihên ew aliyên navdewletî. Bi rastî ê me wek kesê herêmê em dibînin em di bi rastî tengavî gelek mezin wê bi ser me dê gava ku ev nexweşiya hanê berê xwe bide me. Ê me wek navend di vê rapora hanê de ji xwe besê didwa ê me li cem me gelekî giring bû wê heya kîjan radehê rêveberiya xweser wê karibe di rûyê vê nexweşiyê bisekine. Mihwerê siya li cem me heya kîjan radehê wê rêxistinên navdewletî ya ê xwecehî wê karibin alîkar bin Bi rêveberiya a a herêmê ve wê karibin di wecihê vê nexweşiya hanê de Baş e bisekinin. Mamoste Idrîs, Mamoste Idrîs di vir de xalek heye. Te behsa alîkariyên rêxistinên navdewletî, aliyên navdewletî kir. Lê weke heta niha ne em bêjin aliyên navdewletî tevaya we tu bi nav bike ji aliyê Netewên Yekgirtî ve, Encûmena em bêjin Asayîşa Navdewletî, welatên zilhêz, Ewropa, Hevpeymaniya Navdewletî, kesek ne amade ye amêrekî Bo PYD bişkêne bi tenê Herêma Kurdistanê şeş amêrê fehsa Korona do gihiştine di çarê din jî di rê de ne. Ew jî bi rênmayiyên Serokê Herêmê. Wê werine şandin bo Rojava yanî va Korona berevdayî çûa heta niha amêr negihiştine destê wan. Gelo heta metirsiya belavbûna Korona û nebûna karînan li cem PYD'ê heta çi radeyeke ne bi rêje ji sedî eger tu behs bikî? Me PYD jî di daxuyaniyê xwe de û di berdevkê ku derdikevin ser ragihandinê ew jî didin xuyanêkirin. Yanî wek me di aso digo PYD jî dibêje û heta aliyên siyasî jî dibêjin û yanî evaya tiştekî ne veşartî ye. Mane ji xwe zelalî di wir de yî gava ku miro zelal bi bi xelka xwe re û miro bêje ê me li cem me ev derfet û wek ev imkaniyat li cem me hene jê pê ve tune yî. Ji xwe ma îro li daxuyaniya a A wek dibêje navê wî çi ye ê Seha El Alemî ye dibêje, dibêje heya salekê jî em nikarin derman ji vê nexweşiya hanê peyda bikin. Ê me li vê dekê tim bangewazî ye. Yanî Herêma Kurdistanê spasî ji Herêma Kurdistanê re ku karîbû berî du roja du laborîtor şandibana wa çarê dijî bi rê de ne, çar in şeş in jimara wan çi xwe seyî evana ev lapor lap. Laborîtor evana li cem me dest ketinin em karin nas bikin bê xelkê me ew kesê me evaya bi nexweşê bi koron yan ne nexweşê korona. Evaya bi rastî ev tenê ji me re hatiye wek alîkarî ji herêmê me re hatiye qedimandin. Jê bêvê tişkî di tune ne. Yanî ez dibêjim gerek em wek hevpeymanîkê çêkin. Ev hevpeymaniya hanê a em karibin çawa parastina xwe bikin. Ji hênî parastinê pê ve em nikarin ti karê di bikin. Êma wek Navenda Aso a Şêwirmendî û Lêkolînên Stratejîk me karîbû di vê rapora xwe de wek dibêje pêdiviyê herêmê em heya kîjan radehê karin bisekinin di wecihê vê vêrûsa Covid 19 û jê pê ve em dibêjin tiştekî dê li ba me tune ye. Kerem bikin ev rapora me ye û bi ji cihê navdewletî re wele ji ê herêmî re wele heta ji ê karibin destê xwe bidin me û alîkar bin bi me re. Baş e mamoste Îdrîs, di vir de we Em bêjin destê xwe dayîniye ser xalnê herî girîng û we ji bi jimare hemû tişt dane xuyakirin. Nerîna we ango pêşniyara we ji bo çareseriyê çi yanî bikaribin çareyeke bilez yan lezgîn bibînin ku rûbirûyê vayrosa korona bibin ew çi ye? Li cem we ti pêşniyarê we di vî rengî de jî nînin? Pêşniyarên me hene. Wek me got di taliya vê rapora xwe de me gelek îstîntacat û tewsiyat û muxrejatê vê lêkolînê dane xuyanêkirin. Lê belê heya kîjan radehê wê xelka me ya desthilata a di bakur û rojhilatî Sûriyê de wê karibe bi tundî biryara derxe. Yan yek ji wan biryarê ku pêwist bê derxistin. Anha veguhestin di orta me û Şamê de. Firokxaneya a Qamişlo bi rastî yanî di riya wêna re pir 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 yanî mumkîn e ku nexweşî di riya wê re derbas be. Yek ji wêna gerek firokxaneya Qamişlo xelka ku tê di rû tê li wê dekê biryarek derkeve bê sekinandin. Xelkê ku tên ji Şamê tên derbasî Qamişlo dibin gerek dorpêçek çêbibe li dora wê herêma hanê tev ku Rejîm ne alîkar e. Rejîm ne alîkar e. Rejîm hîn jî bûye mejiyê hanê, bûye mejiyê hanê, mejiyekî ew ê mejiyê ê ewlekarî, ewle, ewlehî teamilê dike bi xelka me re. Û rejîm jî êm di vir de dibêjim beşekî siyasî ji vê nama a rejîmê heye. Rejîmî, rejîm dixwaze yanî Heya jê tê karibe nama bigîne xelka herêmê û desthilata herêmê ez karim Biborîn. Ge ez karim tadeyê li we bikim. Wek wê wek wek tirka. Tirka berî berî mehekê berî 20 roja av li ser Hesekê û gundewarê wê na û Tiltemir wana xwe kir. Piştî ku serê Girê Spî û serê Kaniyê xist bin destê xwe kontrola xwe av li ser xelkê xwe kir. Yanî ev pelek ev pela hanê ku tirk bi kar tînin rejîm jî bi kar tîne. Rastî ev heye gerek hayê me jê hebe û em karibin dan û stendinek wilo rasterast û bi tund di wecê van vê çîroka a beşê siyasî bisekinin. Gelek spas ji bo Mamoste Îdrîs Xelo Rêveberê Beşê Lêkolînan di Navenda Asoya Rawêjkarî û Lêkolînên Stratejî de ku tu li gel min bûyî. Temaşevanê je vê wayê em gihiştine dawiya bultenê. Her şad û bextewar bin.